Bikin û ebi pirsa yekemîn berî pirsa yekemîn ji te pirsim. Navê gundê we çi ye? Navê gundê me Mîrza ye. Mîrza bi xwe kalkê min berdawa çêbûye. Berdawa yan berava dûrî we ye? Pizmam tu pizmamê me yî berdaw nêzîkî me ye, nêzî me ye. Yanî em ana em dibê em mesî golekî ne. Şeref e, şeref ji me re got pismamê min îro mêvanê min e. Ara me berdavê yanî pir kêm e em em hevdu ha dibînin hanî em oqa nêz in yanî. Ez ez hatim berdawa çar roja zimam zivistanî bû çar roja serma wilo me nedîtî çar roja zimam îja hema derzî tanîn û li min dixistin hingî ez bi girîpê ketim hingî serma we zor e. E. Serma me hinekî ha ew e tu bêje eşk e serma me. 2013 de bû. Belê rast e tu bi xêr hatî em haşte tune bûne. Rast rast em me dirêj nekir û silav û rêz ez ê dest pê bikim bi pirsa yekemîn ev êla sîpka ev nav sîpka ji ku hatiye? Xwedê pizma me ser sîpka gelek gotin hene gelek gotinê berfireh hene. Lê hanê em qaydê xwe bêjin, qaydê ku em zanin em bêjin. Navê Sîpka cî ku koç kirine ji wir hatiye. Navê wira Sîbe Sîbekanî ye, Sîbekanî. Belê. Sîbekanê jî hinekî ha çavkanî dibin ara Soran û malbatê de ne. Hine malbat hinekî çavkanî jî dibin ku wira Şengal e, devdorê Şengalê ye. Ji wir hatine. Cuda cuda navê wî jî hene. İşte dibê Sîbekalî, Sebikî, Sebkî ama navê wê îro Sîpkî ye. Belê. Belê. Belê, demek navê xwe ji wir anî, em bêjin ji başûrê Kurdistanê navê xwe anî. Belê, belê, herêma ku ji koç kirine nav ji wir tê pizma. Belê. Belê. Dîroka dîroka vê êlê gelo ji çend salî tê xuyakirin yanî em nas dikin ji çend salî de heye li gorî agahiyên li cem Mihemed Emîn Zekî dibêje di dîroka xwe de dîroka xwe dûmahiya dîroka Kurdistan ji berî 100 salî nivîsandiye dibê kêm êlên Kurdî dîroka wan vedigere berî 500 salî û ji wan ji ew dibe Hesenan lo Heyderan lo Sîpkan lo. Yanî dîroka îro dibi 600 sal. Ez nizanim çi agahî li cem we hene. Na pizmam ara navbera min te de pirsgirîkî ziman jî heye em baş hevdu fehm nakin. Lê qasî ku min ji te fehm kir ez bersîva te bidim. Qasî ku em zanin sedsalê 15 şûnda Şengalê koç kirine. Destpêkirê de hinek eşîrê cuda çûne dîn degîş kirine. Dîn degîş kirine. Dîn guhertin. Yanî ji êzdîtî derbas bûyî mislimantî bûne. Belê. Eva jî arşîva Osmanliya de yekemîna Osmanliya de tê dîtinê. Paşê 1600 neha de navbera Osmanlî û Îranê de peymanek çêdibe. Belê. Navê peymanê Qasrê Şirîn e. Belê. Qasrê Şirîn. Qasrê Şirîn de eva eşîra navê eşîrê gelek derbas dibe. Eşîr van dewleta re gelek ketiye cedela pirskiriya taybetê de bi Îranê re ketiye cedelê. Ser wê eva peymana rûdinên car duduya rûdinên berçav derbas dikin. Ya ser sîpka hanî. Belê. Dîsa navê eşîra Sîpka Paşa Mehmet. Xurşîd de 1846 de Seyîdnameyê Hudûdê de gelek derbas dibe. Eşîra Sîpka vê alî de vê pirtûka wî de Seyahatnamê de jî gelek derbas dibe. Belê. Belê. Baş, baş. Vî hawî me me nav kir, me mesela çîroka nav jî nas kir û dîroka wê ji kengî dihatî xuyakirin jî me nas kir. Belê. Anha nana wilo rehet bi ji ber ku ez bêm ew problem çû a derbasbûnê û ne derbasbûnê û telefon û û laptopê ez dibêm nema, pirsgirêk nema. Xwedê ez anha rû te nabînim nizam tu min dibînî nabînî? Ez te dibînim, ez te dibînim temaşevan jî te dibînin. Dengê te baş tê ama. Ez te dibînim temaşevan jî te dibînin. Anha em ê li bên ev ev êl ev eşîr li ku belav dibe di vê demê de li ku belav dibe? Xizmam derketina Sîpka holê şerê Osmanliyê Rûsyayê de jî ji dîrokê de cihê xwe hildaye. Yanî tu bêjî ku belav dibin ji Şengalê têne Ferqînê. Ji Ferqînê wira de hev cuda dibin, her kes diçe alîkî, hinek diçine alî Rojavayê, hinek têne alî Agirî, Îranê, Ermenistanê, Êrîvanê. Lê eşîra Sîpka wê alî de dîrokê de her dema dîrokê de cihê xwe digirin. Belê. Pirskirina te zelal ev bû yan ez şaş bûm? Na na ana baş e ez dibêm anha anha jî li ku hene ez zanim ez hatim wir di gundê Tûtaqê de ez zanim gelek gundê wan dor 80 85 gundê wan hene. Ez zanim li Yêrîvanê jî hene. Gelo li Ercîşê, li Ixdir, li Batnosê hene gundê wan? Niha Sîpka gelek giraniya wan du tax e. Ber wê xêncî du taxê Agirî ye, Qers e, Îdir e, Mûş e, Pasînler e, Qereyazî ye, Erzirim e, Wan e. Giranî wan dera heye li gelê ciya navçê wan herêma jî cî bûne bi zimanê me. Ha anha di gundê gundê vê êlê gundê vê eşîrê. Wek min got ji bo mamostakî di zanîngeha Duhokê de min jêr karîbû 104 gund bidana hev. Gelo bêtir in ji vî hawî? Bêtir in ji 104 gundan? Me fam nekir. Gundê wan, gundê Sîpka, gundê Sîpka. Belê. Zêdeyî, bêtirî 104 gunda hene. Xwedê niha gundê Sîpka pir in. Meriv ana bêje ez ê ewqa gund bijmirim şaşî ye. Lê gundê Sîpka pir in. İşte hani ez dubare kim du taxê işte Qersê, Îdirê, Erzirimê, Mûşê, Wanê, Bitlisê ve navçeyê wan de cî bûne. Heta Êrîvan, Rûsya, Îraq van aliya de eva pizmamê me hene. Em bi car bi car selam selamê wan jî hildidin, wan re selama jî dişînin. Baş, baş. Demek gelekî anha te got em herkê li cîkî çûn nimûne em li Rojavayê Kurdistanê tenê malbata me, malbata Abdullah Kolo em sîpkî bûn û malbatek li Amûdê hew me ji pêvî wan kesî nas nedikir. Milet ji me digotin Rojavayê Kurdistanê û emniyeta Sûrî jî digot, digot eşîra mihacira, ji me digotin mihacir. Mihacir yanî digotin bêxwedî ne, kesî wan tune, koka wan tune, wek got em ji ezmana hatine. Ji we re gotine bêkes. E wilo e, vî rengî. Wela pizman wê demê yanî meriv wiha ku dîrokê jî dinihêre wê demê her kes mihacir e, her kes bêkes e. İşte wexta eva malbata ji Şengalê rê dikeve tê alî Ferqînê were Ferqînê demekî dirêjî sitar dibin, cî dibin. Piştî wî zaten pizmamê wan ê wira jî hev bela dibin. Ew jî muhacir in, hûn jî muhacir in. Ew ê ku ji te re gotiye muhacir e jî muhacir e. Zanî yanî hinekî qedera Kurda de muhacirî heye yanî bira Yanî kes nebêje ez xwayî cî war im. Her demê wan, her kesê wan, her sedemê wan bi cur cur cî degî guherandine yanî. Her kes muhacir e, tu tenê nînî, em jî muhacir in. Yekê min îsal ji Ewropayê hate gund, piştî 45 sala hat. Bizma. Belê. Me piştî 45 sala paşê me hev dît. Ew jî muhacir e. Ê tu niha tu niha nikarî wê re bê muhacir, cî wî heye, axa wî heye, malbata wî heye, birî wî hene, xizma wî hene, kurapî wî hene. Tu dikarî ji wê re bê muhacir. Erê nema dibe bi xwe ez çi bêjim lê nezanebûn zor e. Xêncî wî aniha dîsa Viyana apekî min heye. Bi te neytiye. Te min neytiye. Ê axa wî heye, dîsa malbata wî heye, em hene, kesatê wî hene, a tu heyî. Tu jî birazî wî ya ana. Belê. Tu anha vê re nikarê bê muhacir e. Muhacirî ser me teva ye. Rast. Em tev muhacir in. Rast, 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 rast. Li kak kî çi dibêje? Ehmed Şahîn dibê mêvana xwe pirs de çi? Tîmarî Wala Ehmed Şahîn tu gotina ser zimanê me re nebêjin ji kerema we re. Gotina ser zimanê me nebêjin. Min terîfa mihacir hîn çênekiriye. Ez ê xelekekê derkevim, ez ê we fêr bikim bê mihacir çi ye. Ser ziman de pirsgirêkî me heye ha pizmam. Na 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 xem tune, xem tune, xem tune. Ez xwe şik li ser wext dibim. Gotina min negotiye nebêjin li ser zimanê min. Min negotî hîna mihacir çi ye, hîna min negotî çi. Ser wext dibin pizmam. E? Min em ji hev serwext dibin ne wisa? E e em serwext dibin belê belê belê. Belê belê. E e xwe şik ji te fêm dikim. E baş e baş. Sê salan li Bakurê Kurdistanê mam li gelek ciya geriya min ji bê. Ji Qoserê û Mêrdînê heya çûme Ixdirê yanî ez sîpanê xelatê ez hatime ez xweşik ji we fêm dikim. Em bêjin em bêjin bûyer û ew tiştên ev êlaya sîpka tê derbas bûne. Sîpka tê derba. Wek pirsek eşîreta tîmarî li dor we heye, tîmarî li agirî wan. Tîmalî min nebihîstiye, ez nizanim. Te nebihîstiye? Naxêr, min nebihîstiye. Te nebihîstiye. Tu ser sîpka yanî pirs kî, ez dikarim te re evî bêjim. Bijî, bijî hew pirsek hebû, pirsek hebû û te dît Ehmed Şahîn min got xelkê wilo digot, Ehmed Şahîn min got xelkê wilo digot. Erê? Min got xelkê wilo digot. Yani bas Kurdî dipeyivin gerek hûn ji me re fêr bibin, me re çi dibêjin, ser zimanê me re tişta nebêjin. Min got me xelkê wilo digot. Rojavayê Kurdistanê û min got istixbaratê Sûrî. Ev yek çi bûyer bûyer yani hedes, teşqele, tiştê ku ev êl tê derbas bûye, ev eşîr tê derbas bûye. Tiştê wilo berçav, berbiçav. Niha bingeha vê axaftina me hanê te ser eşîrtayî vekir, ser sîpkîtayî vekir. Şerê cîhanê yekemîn de navê sîpka pir heye. Sîpka rolekî mezin jî leyîstine ser şexsiyeta Elmeyşt Begê. Belê. Wê alî de nav xeta Kurda de îşte Erebê, Şemwe, Şivanê Kurdî ye û jiyana Bextiyar e gelek behsa Elmeyşt Begê dikin. Tabî niha em evî bînin bixine ser navê Elmeyşt Begê Hinek eşîrê din re jî belkî neheqî be. Yanî eşîrê başqe jî Elmeyş Begê re rêhevaltî kirine. Em wana jî vira silav hurmetê xwe dişînin. Yanî rehma Xwedê li wan be, em bejna xwe ber wan ditewînin. Ama li dîrokê de ev navê Elmecîd Begê wê alî de heye. Bizmamê Elî. Belê di şerê cîhanê ê yekemîn de û wê çaxê jî ji ber ku deverên Êla Sîpka û Heydera û Hesena topbaran bûn û Zîlan û Cibira û ji pêvî wan gelek ji wan wek dibêje yanî ji ji welatê xwe derketin ji xaka xwe dûr ketin. Lê ez dixwazim ez bêjim ev ya te li ser şerê cîhanê yê yekemîn got. Lê di vîdyekê di vîdyekê cî hebû min di kanala xwe dibela kir Êla Sîpka li ser. Şoreşa Agirî hat gotin û şikenandina wê û çûna kalkê me Başûrê Kurdistanê xwezî tu li ser vê bûyerê biaxivit. Şoreşa Agirî bû, berî wê bû, piştî wê bû. Nava piştî wî ye. Piştî zaten Elmayîşt Begê kurê wî Xalis Beg dertê holê de, dîrokê de. Berxwedana Agirî tu zanî 1926 de dest pê kir hetanî 1930 berdewam kir. Xalis Beg jî vê demê de rolekî mezin xwe re xiste bargiranî pêk anî. Vê alî de nav heyetê de bû jî. Heyeta muzakere ku Tirka re rûniştin muzakere kirin kesayeta di duya ye Xalis Beg. Yanî rolekî mezin û re xwe re xistiye bargiranî. Pêk jî aniye. Belê. Bi Ihsan Nûrî Paşa re. Demek bi fermok fermok bi Ihsan Nûrî Paşa re li hemberî dewletê şer dikir. Şer kirin piştî wî rûniştine muzakarê, muzakarê de jî kesayeta duduya ye. Şexsiyeta wî. Belê. Piştî wî îşte ew sûrecekî başka dest pê dike, diçe Iraqê nav Berzaniya wira de çar sala dimîne. Yanî Xalis Beg çêrokekî cuda ye pizmam. Ez dixwazim tu ez dixwazim tu li ser vêya hinkî biaxive. Bê çilo piştî şoreşa Agirî şikest û çû cem Berzanî. Yanî Xalis Beg erê piştî wî çû cem Berzanî. Sorgul bû, sorgul bû ya na, sorgul bû ya na? Firar bû, firar bû. Firar bû. Belê. Belê, fermûk. Firar bû, çû mala Berzanî ya jî bi kalkê me xayî derketin, yanî hiqûqekî me yê wisa jî heye. Xalis Beg wira çar sala nav wan de ma. Mele Mistefa re jî bi destebira ke sê çar sal berê ez şaş nebim pênc şeş sal berê jî dibe. Apê min çû wira bû nêvanê wan yanî eva hevdîtinê wan eva têkiliya wan jî hê berdewam e hê heye. Yanî wê alî de jî hevdu zanin hevdu nas dikin. Demek wek hûn dibêjin di ara we de di navbera we û û Berzaniya de têkilî hene yanî Têkilî malbatî têkilî hene. Malbatî. Tabî yanî xêncî wî yek jî hanê mesela îro mala Berzanî ser dîroka Kurda de malbatekî aha qedîm e yanî Hurmeta me ji wan re heye. Hurmeta gelê me jî gere wan re hebe. Ser berzaniya ku hate axaftinê gereka ked emeg yo neyne bîrkirin. Rast. Ser wî were xeberdan. Rast. Mele Mistefa mexberê xwe da bîle star nekirine. Mexberê wî cinazê wî rewandine birine. Piştî wexta hatiye dîtin dîsa defin bûye yanî qebra wî çêbûye. Belê. Meriv gere neheqî neke, meriv hurmet bike, hurmeta me jî ji wê malbatê re her daîm heye. Ha, ha. Malbatekî qedîm e yanî. Rast, rast. Silav û rêz, silav û rêz ji wan re. Ji xwe camêrek heye dipirse Ela Ebdî Paşa dibê belkî nikaribe li li mêvanê xwe giran neke ciyek ewlê mêvanê min pismamê min lê hatî dibê gava te da avê çi li çogê çi li navê bi xwe pismamê min fera dayî nav. Em em zanin. Daye navê pirsgirî tune. Ez zanim ez ji xwe berî wê ez dipirsim ji mêvanê xwe. Yani çav daye navê em ewî jî hevdu em serwext dikin. Yani me nedaye navê em ji bo yekbûna vê gelê kar dikin dixwazin eva gela bibe yek eva gela pirsgirî ara navbera hev de tiştê piçûk mezin nekin nexine sixintikî nexine pirsgirîkî mezin bibine yek gereka. Gereka bibine yek. Îro ser yekbûna vê gelê ku meriv xeber da, tabî êdî hevalê hêca te navî wî da, yanî ku dibê dayê navê bira wisa be, tişt nabe. Bira be em bidine navê ama xwestina me, daxwaziya me ew e ku em. Evî gelê bîne merhelekî, bîne noqtekî yekhevî weke biratî hevdu hemî dikin. Em jî wê alî de wî dixwazin, wê alî de jî gotinekî me hebe, em ji wî jî para ling navêjin. Em ê ser wî gotinê xwe yekcar, ducar, sêcar em ê bêjin. Xizma. Got wî ji mir got, ji mir got gotinayî ji min re bû gol mêvanê xwe hinkî çîk neke belkî mêvanê te ciyê lê nikaribe biaxive wilo ne bi azadî min got na mêvanê min dayî nav min got pismamê min dayî nav berê dayî nav. Wilo metirsiyek wî li ser te heye. Te baş gotiye, te rind gotiye. Kê çi dixwaze dikare pirs ke ez amade me. Ez dixwazim bipirsim li gorî ev hûn êlên wilo mezin li Bakurê Kurdistanê hew mêvanek me heye ez nizanim belkî nav nav rast nivîsandibe divê eşîreta Menda li dor we heyî Menda. Menda. Menda e. Wala pizman belkî eşîrê a hebin hûn ser zimanê heremî belkî hûn cuda dibêjin. Erê belkî belkî ji bo wilo ez na dixwazim ke gava gelî temaşevan we nivîsan bi kurdî binivîsîn belkî hinekî wilo yanî tîpek ne dirust be ez ê şaş ji we serwext bibim. Baş e ji bo yekîtiyê û ev tu dibê yekîtiya me kurda em go bigên hev tişkî wilo. Ev dan û stendinê we, Sîpka, Heydera, Hesena, Memanî, ev êlên mezin ê Golbakurê Kurdistanê. Dan û stendinê we bi hev re çawa ne? We Xwedê anha gelek baş e. Belê hinekî nav me de aha cudatî heye. Lê tu çerçeva mezin binihêrî her yanî keseyata van malbata Hevdu fehm dikin, hevdu zanin, hevdu nas dikin. Belê. Îro em çiqa jî em bêjin em eşîr in, erê em eşîr in, gere em eşîra xwe bizanbin, em kokê xwe bizanbin, lê gere em eşîr tayî nekin, em ne bikevine van tiştê teng yanî. Zanî ji me re îro îro tiştê daha berfire lazim in. Yani me re ufqekî daha berfire lazim e. Çawa? Inkî inkî bi alî inkî bi alî rastê tu wer alî rastê tu wer tu wer alî rastê ji bo ah wilo fermo gerek çi gerek çi belê wisa Gereka em hevdu bibine miletekî. Yanî em eşîr in, em ji eşîrtayê hatine, eşîrê me dîrokê de êş û elemê wan hene. Dîrokê wan hene, evna jî rûmetê me ne, ji bo me jî qedî bin. Lê belê hûn jî baş zanin, hûn jî çêtir zanin. Gereka îro em bibine gel, em bibine xelq, em bibine çatîk da, em tev topê arekî bin. Em gere xwe nexeniqînine van tiştê piçûk, eşîretayîya, qebîlatîya, zanî? Ji me re tiştê başqe lazim in, pizmam. Em gereka dîrokê hinekî daha baş bixwînin, bizanbin. Ji bo wî eva jî pêşiya me veke, em bibine em bibine wesîleyê tiştê daha baş, ew nesla ku pey me tê, qirna ku pey me tê, Yanî em mîrasekî baş wan re dayînin. Em wan re mîrasa eşîrtayî daneyînin. Em mîrasta gelbûnekî dayînin. Bi germayîkî ve. Gotinek xweş e bi xwe ez kêfxweş im ku îro mêvanê min pismamê min e û îro van gotinê giştî dibêje, gotinî welatparêzî dibêje, yanî di ser êl û eşîr û hozar jî Dibêje ku rast e, her kê ji me xwedî kok e, her kê ji me xwe nas dike, lê tişkî hîna girîngtir heye, divê ku ti carî ev êl nêzîkî hev bin ne dûrî hev bin, nêzîkî hev bin ji bo xidmeta gel, nêzîkî hev bin ji bo doza me mezin. Ez bi hêvî me ku ku wa be. Ez bi hêvî me ji xwe. Di nav re fermûk, fermûk. Pizman, niha tu Ku yî tu Ewropayî, tu Ewropayê welatê xwe sêr dikî, tu dixwazî her tişt baş be, zelal be, ne wisa? Belê. Eva eşîrê ku em behs dikin, tu dixwazî tevî yek bin. Em jî ewî dixwazin. Tabî rastiya me de yanî em tev yekbûn tune. Yanî yekbûna me zêdeyî tune. Lê belê yanî ku ser rastbûnê kê xwe amade kiriye em jî ber wî ser her tiştî de hazir in, ber emrê wan in, em ber rastiya wan jî hazir in, disenin. Ama hûn ça li wira dibînin em ne wisa in, hinekî cudatiyê me hene. Sîstemekî zehmet wan dera ser me bandor e. Yani em ew jî fehm dikin. Yê îro yê îro ku ser vê sîstemê jî herçiqin xwe diherçiqînin em wana jî dibînin. Dilê me dişewite em li wan dinihêrin. Ew jî pizmam in, ew jî yanî gelê vê axê ne. Ama her kes nikare saxlem bisene, ser xwe bisene. Em bigî de ew jî fehm dikin. Em dibên belkî rojê wî hat ew jî bizivire rastî bibîne, bizivire ser koka xwe, eslê xwe, ser rastiyê xwe. Ez bi hêvî min, ji xwe ez bi hêvî min berî ez herim pirsa xwe din ji xwe temaşevan baş dinivîsînin û dawiyê te dikarê li ser şaşa televîzyonê jî bibînî bê ka çi nivîsandin ez hêviyê dikim ku ev mêvanê îro derbas bûn. Ê îro derbas bûn ji bo pismamê min Ferat. Ez bi hêvî min ne ku hûn îro derbas bûn Rojê pêşerojê de hûn bes têkevin vê kanalê. Timî ez dibêjim ji mêvanê nû re pismam. Ez bêm îro hûn derbas bûn, gerek hûn vê kanalê bişopînin, ev kanal her tiştê kurdî dokoment dike û ji xwe ku hûn ji bo pismamê xwe Ferat bûne hatine derbas bûne rêz û silav. Ez jî pismamê we me. Hûn mecbûrî in, hûn mecbûrê min in jî, divê ku hûn her carê vê kanalê bişopînin, piştgirtiyayê bigirin. Wilo ya na? Wisa ya na? Wisa ne pizmam, tu pizmamê me yî, tu xelqê Dutax î, tu xelqê Berdav î. Yanî îro em çi bin tu jî ew î. Ava ser muhaciriya te xeber dane, em bi xwe jî muhacir bûne, tu jî muhacir bûyî, yanî bav kalê te jî muhacir bûne. Yanî demekî wisa her Kesayeta Kurda derbas kiriye eva muhacirî me serî da ji ku qedera Kurda ye yanî serê her malbatê derbas bûye. Ji bo wî tu muhacir nînî, tu xelqê dutaxî, xelqê berdawî, tu pizmamê me yî, tu çavê me yî, tu taca serî yî yanî. Ser serê min gotina te ser serê min ez jî ji pismamê xwe re dibêjim piştgirtiya vê kanalê bigirin timî piştgirtiyayê bigirin û gudarî bikin lê û spas ji we re û va pismamê min jî ji xwe ji xwe mêvanê min û ez kêfxweş im û camêr nivîsan ez ê vê gotinê bixwînim Ela Ebdî Paşa ew jî Mezinê êla Mêrsînyayê li devera me Rojavayê Kurdistanê dibê bijî hişmendekî pir zelal e, dest û hest sax bin ji te re dibêji rêz û silav ji te û ji Ela re. Tiştekî gelekî xweş e gava gib yek bê bi navê êlekê ya li ser êlekê biaxive û ja li ser kurdîtiyê bi giştî jî biaxive û doza yekîtiyekê bike. Em timî hêviya me hêviya me kurda hemû hemû yekîtiyê hemû bi vî hawî. Em niha çiqa behsa eşîra jî bikin, Kekê Elî em Kurd in. Çatiya me Kurdîtî ye. Bira tu kes hevî bîr neke. Belê. Em îro dawa statûkî dikin, em îro nav dozekî danin, ewa ser navê eşîra nîne, ewa ser navê welatekî ye, ewa ser navê xelqekî ye. Erê, meriv bi eşîrayî, meriv bi eqrebatî, dostî dikare hevdu bibîne, nas ke, temam ez qebûl im. Ama tekoşîn, doz ser kurdîtiye, ser yekîtiya gel e. Bira kes Cîgerxûn bîr neke, Cîgerxûn gotiye ku em nebine yek, em ê herin bi yek yek. Rast. Eva gotina bira guhê me de bibe giharek. Rast e. Evna rûspî ne, evna mezin in, evna pisporê me ne. Yanî ku sed sal berê Cîgerxûn evî gotibe, evî bingeha wê heye, eva binê wî vala nîne. Ew hevalê ku peyman jî şandiye, silav hurmetê xwe jî ez jê re dişînim. Sax. Yanî hişê rastî yek e ku em ser yekî xeber din kê derdibe bira bibe rastî qebûla rastî heye. Lazim e ku meriv rastiyê qebûl ke. Belê ez bi hêvî me, bi hêvî me ku wa bû, ez bi hêvî me jî ku hûn li li wê deverê li wê deverê çiqas hûn wek êl jî, wek êl jî hûn wilo ez bêm rolek we, rolek we xurt hebe gi nêzîkbûna, nêzîkbûna wan wan êla ji ber ku hûn bi tenê hûn sê çar êl li wir hûn wek dewletekê ne. Eynê bi qasî dewletekê ne hûn. Fe ez ez bala xwe didême tiştê ez zanim û tiştê min dîtiye ew devera Sîpkalê ji dewleta Libnanê mestir e, ji dewleta Kuwêtê mestir e, bi gelekî mestir e. Yek eşîra Kurd a. Heydera jî wilo, Hesena jî wilo, Memanya jî wilo. Yanî evana tenê gelek dewlet ji wan çêdibine dewletek. Tenê ez bêvî min ku wilo timî hûn nêzîkî hev bin wek te got dan û stendina me heye û nêzîkbûna me heye tiştekî gelekî baş e. Yanî tu tu tişt nikare me hev dûr bixe. Kokê me hinekî dîrokî ne. Yanî em bixwazin jî hev dû nikarin biqetin. Zanî? Belê. Ji ber wî yanî îro belkî hanî îşte hinekî qetandin hebin, hinekî yê ku ketibine rêya şaşî hebin dibe. Yê werne ser rastî, yanî pêşiya rastî, pêşiya wijdan, hesiyet, şeref tu tişt nikare bisene. Tu tişt nikare. Dîrokê dinêrî dewlet jî ne senî ne, împaratorluk jî ne senî ne, medeniyet jî ne senî ne ku rastîk hebe. Ser rastî gere meriv biaxife, ser rastî gere meriv rê here. Rêhevaltiya xwe jî gere ser rastî tu ava bikî. Yanî yê dawî de her tişt were ser rastî xizma. Bi hêvî me. Ez bi hêvî me. Bas pirs pirsek me heye. Fermo. Dawî de yê were ser rastî. Bi rêdana Xwedê, bi rêdana Xwedê inşallah wek dibêjin. Min dixwest pirskê bikim îro camêkî hevalê min ê navî Elî Keş ji vîdyek ji min şand di vîdyo de zilamek zanyar Xuya bû nivîskarê li ser Ebdulmecîd Beg dipeyivî ku sorgun bû û ku nigî wî ew birîndar bû her sê meha birîna xwe wek dibêje derman dikir tişkî wilo dikir ku sorgun bû û di sorguniya xwe de yanî yani fermandar bû û di sorguniya xwe de mir wilo bû. Na surgunê de nemiriye. Yanî ez aha bêjim Elmayîş Beg erê fermandarê Hemîdiya bû, hûn jî baş zanin. Mecîd spas. Belê, fermok. Fermandarê Hemîdiya bû. Hemberê Rûsa şerekî girîng da. Belê. İşte Agirî, Dutax, Qers, Îdir, Erzirom Van aliya hemberê Rûsa tekoşînekî ha baş da. Yanî pîrozayî bi serkeftinî da. Paşê rabûn Elmecîd Beg sirgûnê Stenbolê kirin. Belê. Ji Îstenbolê tê ew ê min biborînin pêşî diçe Trabzonê. Sirgûn hewla Trabzon e. Trabzon Îstenbul, Îstenbul Qeyserî ye. Paşê Elmecîd Beg tê Bazîdê wefat dike. Beyazîd. Bazîdê wefat dike. Meqberê wî jî niha di taxê ye, gundê Meter kêleka Şêxê Şehîd e. Dilovaniya Xwedê lê be. Belê, ser wesiyeta xwe dibine Meter, kêleka Şêx defin dikin. Niha qebristana wî li wir e. Xwedê rehma xwe li te bike. Amîn. Beyazîd, Beyazîd Sîpka li Beyazîdê hene? Belê hene. Bazîd e, Beyazîd nîne. Bazîd. Bazîd, Bazîd, belê. Cî Ehmedê Xanî. Tirkî dibên Doğu Beyazıt, Kurdî Bazîd e. Bazîd, Bazîd. Bazîd. Mame tirba Ehmedê Xanê lê yî û keleha Îshaq Paşa lê yî. Belê, belê. 2013 de ez çûme kelehê jî û ez hatime ser gora Ehmedê Xanê. Û me fatîhak jî li ser gora wî xwend. Ez hatim ez hatim wir, ez çûme Bazîdê. Em dîsa benda te ne Kek Elî, were me tabi wan çaxa hev nas nedikir, îro em baş hev nas dikin. Têkiliyê me hene, cî warê bav kalê te ne jî. Kerem ke were em wan dera hev re herin werin ser van mexbera em tuhaf kin. Evna dîrokê me ne, evna rûmeta me ne, evna qedîmê vê civakê ne. Bi rêdana Xwedê hatinek me hebe ez ê werim wir û ez te û pismamê min î ê ê Mîrza û ê Berdawa jî em ê baş bigerin li wan derana. Kerem ke ser serê me. Camêr. Spas, zor spas. Ez dixwazim bêjim temaşevan gelek silav şandine û min ê karîbû yanî ê giz gihaştim min daxist ser şaşê ê goz negihaştim jî bera li min bibûrê dêmek min nedîtiye. Yanî ne bi mebest daxistî lê me dadixist ser şaşê û Ebdilmecîd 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 beg silav û rêj te re bêyî gotina Usturk Ebdilmecîd beg xweştir e li ji xwe pismamê bi ji mir got Usturkçî ye. Ew navê kalkê me hildaye wa jî delaliya me ye. Silav û rêz jê re mane min got Ebdilmecîd Ebdilmecîd min negot min got bera bêyî Usturk. Yani Ozturk nimûne nizanim tu serwext bû nebû min got. Belê ez serwext bûm lê ez te re evî bêjim Ozturk jî ji bo me nasnameyekî bi rûmet e. Yani em bi wî paşnavê jî hinekî bextewar in. Yani em eyî paşna eyî paşnavê jî em ser serê xwe digerînin, dilê xwe de digerînin. Ê ne evana ez zanim ev hikûmetê dawe ne. Ne navê ti kesî nawed Ozturk tune. Hikûmetê dawe wilo ye. Hikûmet hikûmet hema hatiye wan dema wexta wan dera geriyaye kîjan heremê Erê. Kê ha pirsgirî dîtibe ewî paşnavê ser wan ve kiriye me jî gotiye navê ku we daye me em ê ser serê xwe bigerînin lê bi rastiya xwe bi hesiyeta xwe bi dîroka xwe ve. Dîroka xwe ve. Gelekî baş. Gelekî baş. Gelî temaşevana ez gava tisê xwe wa dikim, ez ji wer wa dikim ji ber ku hûn silava dişînin ez wilo dişînim û yê dawî Dogan Ozturk bû. Silav û rêz ji we hemiya re yek bi yek. Ez dixwazim eger tiştek din agahînî din tiştnî din tune bi tu ji me re bêje ez ê ji te re bêm gotina te yî dawî çi yî ji min re ji temaşevana re Miletê me re miletê te ye. Kekê te ew ji min pirs kir yan tu Na ez ez ji te dipirsim. Di ji xwe Berzan Berzan heye Berzan Îzzedînê Ebês ji xwe ji êla Dorkayê ji hêla Rojavayê Kurdistanê dibêje ê go wek yanî wek gotinek pêşiya yan erebî dibêje dibê ê go merivê xwe dît Merivê xwe dît, hevalê xwe ji bîr kir. Ji min dibêje. Divê te merivê xwe dît, me ji bîr kir. Ji bo te dibêje wî. E, ji bo min dibêje. Nas te ji bîr nakim Berzan, navê te hêjayî malê dinyê. Ez jî silav hurmetê xwe Berzan re dişînim. Berzanê me jî hene ji bo me qedîm in. Em îro wan jî navê wan jî hildin. Baş dibe. Aniha vê programa te de yê ku me temaşe dike, yê ku tev li me dibe, yê ku bi telefon, yê ku bi ser peymana ez silav hurmetê xwe teva re dişînim. Sax be, spas. Eva xebatekî gelek baş e tu dikî. Tu Gelek parça ha eynî koka da însana tînî arekî mala te ava, tu sax bî, tu her hebî. Va emegê te ra gere meriv hurmet bike. Zor spas. Ev ê ana peyman ji te ra şand kekê min ê Ewropa ye, ez hurmet dikim jê ra. Silav. Ew ê 45 sal şûnda hat me hev dît kekê min e. Belê, belê. Gulîstan Gulîstan Doxan Doxan Tu bûy wesîlê tiştê aha baş pizma me Elî. Belê dîsa bêj ê min got belkî nizan te ser kê Doxan bû. Na na Seîd derbas bû min dît ekranê de. Belê. Seîd kekê min e. Kekê te. Kekê xwe me 45 sal şûnda hev dît. Ha belê. Te ser hêja mihacirî xeber da? Belê. Ê niha kekê min re kê dikare bê mihacir e? Yanî axa wî heye, gundî wî heye, welatî wî heye, birî wî heye. Kê dikare bê mihacir e? Tiştek sa tune. Bijî. Em hemberê vê ne. Bijî. Eynî tiştê ez ji bo te jî dibêjim. Tu xelqê Berdawî, tu xelqê Seregolayî. Tu mihacir nînî. Bijî ji te re. Ji xwe fermo. Tu esasê welatê Serhedî yê Seregolayî. Tu kî çaxê jî werî wira deh gundê te heye. Tu çima mihacirî? Mala te yî yanî tiştek satine. Spas spas maliya ava. Zor spas xwe em nema ji ber ku ana piraya me ege ê gewilo dibêjin ana piraya ê li Ewropa mixabin hemû bûne penaber û mihacir û em bûne wek nokal kevir keve sed carî mixabin lê dîsa xaka me heye xakek me yî gelekî mezin heye û wa ji xwe gundê ji pêvî gundê min û Mîrza jî gundê min e Berdawa jî gundê min e û Çi gundê ê Sîpka jî gundê min in. Ado gundê te, Qereqî gundê te, Melhesen gundê te, Gêsa gundê te, gundê te pir in. Yanî em îro aniha vira gundê te em nikarin bijimêrin. Rast, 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 rast. Ji bo wî tu mihacir nînî, bak mihacirî bûye qedera Kurda ama Kurd mihacir nînin. Kurd esasê vê heremê ne, Kurd esasê vê coğrafyayê ne. Bijî. Bijî. Yani Kurd, Kurd tu carî mihacir nînin. Lê firariya Kurda, teşqela Kurda jî xilas nabe. Yani em çi bêjin? Mixabin, mixabin. Ez ê Fermo. Kekê, kekê min Ewropayê, kekê min ê Seîd, apê min ê Miheme bi sala Viyanayê surgûn man. Emrê min 40 sal 43 salî ye min wana min apê xwe hê neytiye kekê xwe jî îsal teze min dît. Zanî? Yani di adê were însanek ku bêje 43 sal şûnda eva kekê te dibibîne. Yani eva ser tramva Kurda jî gere merivinekî bisene biaxive. Belê. Em gelekî aha nin, em em ji dîrokekî aha tên yanî. Rast e ana. Kekê xwe jî, apê xwe jî, mamê xwe jî, bermamê xwe jî temaşvanê te kê hebe ez teva silav dikim, hurmetê xwe dişînim. Va va pirsek pirsek wan hey pirsek wan hey pirsek wan hey pismamê delalî. Berî berî pirsê berî pirsê ana li ser şaşê yî. Ji xwe Hesen Mehmûd ew jî dibêje ji hêla Dêrikê yî ji hêla Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ji Mehmûdê birayê min dibêje ê ji min biçûktir jêr dibe ez dibînim piştî ku birê te li ser min dibêje. Piştî ku birê te laya apê xwe nas kir nema guh me dide. Hesen Hesen bêbextiya li minek Hesen Mal ava ez ez wî bû min demak em hevdû nas dikin pêwendî di nav me de heyî. Ê te hema te gurê min girtiye Hesen. Tu hevalê Hesen selam kî, silava min jê re bêjî. Hevalê Hesen herhalde hetanî niha te bêxwayî dîtiye, bêxwayî zanibûye. Hevalê Hesen Bizmam Elî mihacir nîne, xerîb nîne, ew jî parçeyekî we ye, parçeyekî me ye. Ama işte şertê rematê dinyayê derketiye çûye anî Almanyayê Ewropayê dibe ama parça te koka te li van dera ye. Bizmam Elî. Rast, rast, rast. Ez ê herim pirsa Gulîstan Gulîstan Tahir Sobarî ji Dirbêsiyê yî hunermend e. Wek pirsekê dike dikare bi kurtayî bersivayê bide. Divê ez bi hêvî me ku mêvanê te li ser halê xwe yê niha biaxive. Rewşa te a niha biaxiv û ez dibînim pismamên wan ji te re dinivîsînin divê başkan. Em karin nas bikin çawa wilo hinkî li ser xwe biaxive û çima ji te re dibên başkan. Wele Gulîstan pirsekî baş gotiye. Yanî Gulîstan mala wê ava ez silav jî dikim. Kek Elî ez 2014 de şaredariya du taxê de hilbijartinê de bûme şaredarî. Ha belê. Hetanî 2017 jî me karê xwe pêk anî. Belê. 2017 de qayûm hate me. Qayûm avitine me. Qayûm çi ye? Yanî min ji dewsa min hildan, karê min destê min ji girtin. Qaymeqam avitine dewsa min. Ha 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 ha. Piştî wî jî ez hatime girtinê du sal nîv hepsê de mam. Zindanê de mam. 2000 yani dawiya 2019 de zindanê derketim. Dadgehê min jî hê berdewam in. Yani hê dawî nebûne. Gotinê hevalê başqan serû ye. A tu tu şaredariyê de bû dêmek. Belê. A ji ber vê yekê selamet e û ji birêdana Xwedê ew dadgeh jî ew mehkeme jî ser te rabin û ez çi bêjim ma qeyz nabêm xwezî ez li wir bama wek evoqat ez bama evoqatê te nas nabê ji ber ku ez ê jî hatibama girtin ez bi zimanê xwe nikarim ez ê jî hatibama girtin me tiştek safî nedikir. Dela dawî çatê nebe em ê ber we werin pirsgirî tune. Ser sera ser çava. Çawa başkan ez dibê dibê pirsekê dîsk Gulîstan dike wek ez jî dixwazim nas bikim dibê eşîr eşîra sîpka hîn hevgirtî yan na pirsek xweş. Na na xêr em hev hinekî belayne em hinekî hev bela bûne nav me de Yani yê ku siyaseta Kurda diparêze heye, welatparêz hene, yê ku dûrî welatparêzî hene. Em ne yek in, nexêr. Yani em evî rastî gere bêjin. Em gere gelê xwe re rast xeber bidin. Belê. Em hinek hevdu cuda ne yani. Erê hinek vî alî ne hinek vî alî ne. Ez vî hay zanim. Erê erê. Yani welatparêzê me jî hene. Hinekî xayînê me jî hene. Alçaxê me jî hene. Hene yani. Ê ev normal normal li her derê heye. Em çav kin ma qedera me ve. Hene ama yani em çav kin yani eşîr ku mezin bû yani her alî da tiştek dertê xizma melî. Yanî ser vana zêde naxwazim tişt bêjim. Min orta xeberdana me de jî hinekî yanî baldar kişande wan. Ez min got bawer im ew jî ku rojekê rastî bibînin werin. Yanî vê rastiya ku em banga ku li wan dikin siyaset nîne, rank nîne. Hemiya wî wijdan e, hesiyet e. Ran tune. Tu derbasî xeta alî welatparêza wî êş heye, hêsîr heye, zor zehmet heye. Em gazî wan zor zehmetî dikin. Em dibin werne zor zehmetî. Belê. Ama bira hesiyet hebe, bira şeref hebe yani. Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me go em hemû bigên nerînekê go me bicivînin, me bikin yek, go em bes em ji vê êşa derbas bin û ji xulamtiya xelkê û bindestiya xelkê em derkevin, êdî bes e, em jî milet in, em xwedî dîrok in, em xwedî xak in, tiştkî me kêm tune yê, tiştê ji me kêm go em ji hev hez nakin. Em veya gelkî kêm in. Em ji hev hez nakin. Xwezî ku em ji hev hez bikin, tenê em ji hev hez bikin em ê bigin mafê xwe. Ez veya zanim. Re bizmam zaten îro evî miletê ku ji hev hez kira eva îro roja wan nebû. Zanî? Belê. Ana îro em zehmeta en mezin Zehmeta en giran em bi xwe xwe didine hev. Em hev re bar giranî ne. Rast. Îro ku tu yekê re bêjî neyar e, ew neyar çi bîne serê te dikare bîne. Yanî dawî de tê bêjî ya eva neyarê min bû, evî qedand, evî kir. Rast e. Lê em derba ku ji destê neyar naxwin em destê hev dixwin. Eva êşekî pir giran e. Belê. Belê. Belê ez pismamê xwe bêjim. Tiştekî ez pismamê xwe bê kam li hevdû bikin li pêşiya vî miletî gişî hemû. Heger piştî vê xelekê hinek hatin û te birin, tu berê tu girtîkî siyasî yî, girtîkî ramyarî yî. Belê Xwedênek, Xwedênek, heger ji bo vê xelekê û ev mêvantiyê Xwedênek gok te hat girtin, bera bûka me diya Arjîn bera nifira li min neke, nifira li min neke. Bo çi? Heger tu hat girtin ji bo vê xelekê, sibê dîtin û ez nizanim, ez nizanim, ma me ji ku zane? Yanî bera diya Arjîn nifira li min neke, nebê te çima Ferat anî, te Ferat bi girtin da, bela wilo nebêje. Kekê Elî yê ku em dawî haj me heye tu yî, mala te neyî. Xêncî te her kes haj me heye. Ey ku werin me bigirin jî haj me hene. Belê. Tu yê em dawî. Pirsgirêk Temam. tune. Pirsgirêk Bera gunehê bera gunehê min tune be. Bera ne gunehê bera ne gunehê min bi îşê min ne jê be. Yani ev xelek bera tehdê ji te neke. Îro ev e ya bera zehmetiyê ji te neke. Na na pirsgirî tune. Yê ku en dawî haj me heye tu yî pizmam. Temam. Me taze hev dît. Baş. Baş e. Gulê xwe Hemed Wefa jî û Hemed Wefa jî dinivîsînê ji berdawa dinivîsînê. Ew jî hemû silava dikin. Ez dixwazim ez gotina dawî bidim te. Gotê çi ji me re bêje û ji bom xatir ji temaşevana bixwazim, ji hevdû jî bixwazim û piştî wî ez ê peyvim. Kerem ke. Tu tu gotina xwe yî dawî bêj. Gotinek te hebe tê ji me re bêj. Fermo ke. Xwedê ez vê axaftinê gelek kêfxweş bûm. Ez ji te re jî gelek spas dikim. Tu karekî aha pêk tînî. Tu duala, tu însana, tu hîsiyata tînî arekî. Mala te ava. Ez ji bo wî gelek spas dikim ji te re. Ez tiştekî dawî dixwazim bêjim. Erê em îro çiqas ser eşîra xeber didin. Eşîr min xeberdanê xwe de jî got, dîsa jî dibêjim rûmetê me ne, Belê. qedîmê me ne. Lê gere ser eşîrtayî jî gere her kes nesene. Yanî eşîrtayî kirin ji bo min tiştekî rast jî nîne. Ez ewî rast jî nabînim. Em gel in. Em gelê Kurd in. Çatiya me Kurdîtî ye. Em ê ser binê çatiya Kurdîtî de hev hemîskin werin arekî. Ji bo ez temaşvana jî silav hurmet dikim, bi rêzdarî silav dikim. Mala we ava şevekî aha de ku em hatine arekî zaf kêfxweş bûm. Te re jî gelek gelek spas dikim. Bi westa te jî temaşvana silav hurmetê xwe dişînim. Her çar aliya dosta, hevala, eqreba, dost, gel, heval êdî kê me temaşe kiribe ez hurmetê xwe wan re dişînim. Rêz silav ji te re kaz di komenta bixwînim. Ji xwe Gulîstan ji te re divê ya mala te jî ava û Mehmed Oz Turk pismamê min divê ez ê her tim te bişopînim kekê Elî her hebî ji we re jî her hebî e timî vê kanalê bişopînim. Kurdino merdino Gulîstan jî divê çê gelkî xweş nivîsandiye. Hunermenda me ya ji Dirbêsiyê divê gava min got bine tineyê girtin ji bo vê xelekê wê jî got çi Yanî got ke em ê wê gavê tiştek bi Ferat tadê lê bikin, em ê jî li vir derkevin meşa li Ewropa li ber konsolosa Tirkiyeyê. Ez ê bixwînim wilo kurtayî ji bo ji ber got camêra nivîsandiye. Xwe dişînim tevara. Belê, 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 belê. Dibê Ela Ebdî Paşa dibê ev dîrok e, ew dîrok e, bawer bike pirên Kurda tiştekî li ser dîroka xwe nizanin, destê te sax be bira, ew ji te re dibêje ez ê wilo bi kurtayî bixwînim heger tiştek hebe. Dibêje û Hesen dê nivîsîne ji Dêrikê dibêje dibê Ji min divê ev karê te tê me gişa girtin bide. Wilo Hesen dibêje Reşîd Osturk jî dibê spas ji te re Başkan Ferat ez jî gelî temaşevanê hêja dawiya xelekê de dawiya xelekê de ez spasiya we dikim. Ji vir ji Ebûciradê bi navê gundê xwe çû got ê Rojavayê Kurdistanê ji vir ji Elmanya ta gundê Ebûciradê Rojavayê Kurdistanê silav û rêz ji we re ta Başûr û ta Rojhilatî Kurdistanê û ta Agirî. Dîsa zê bêjim Agirî wek dibêje Agirî xwîn digirî ez bi hêvî min ku Agirî timî serkeftî be. Dirbêsiya Amûdê Qamişlo û ji deverê me Efrînê ta Dêrikê çi çi gund û bajarê me serkeftî bin. Mêvanê me mêvanê me Ferat Kemal Neviyê Ebdilmecîd Beg bû, girtîkî ramyariyê ya girtîkî siyasî ye û îro hîna li welat e. Mêvanê min bû û ez gelkî kêfxweş im ku îro mêvanê me pismamê min e û pismamê min ê din jî hemû hazir in û ev camêrê din jî ê ku timî min dişopînin. Ez dîsa navê we nabêjim, Hesen ti yek ji wan e seranser tu û Gulîstan û Ela û Berzan û û Yusuf ez navê kişa dîsa ez nabêjim ê we hûn piştgirtin her tim ji vê kanalê re silav û rêz ji we re û ê nû jî wê piştgirt bin. Meriv in, bira ne, pismam in, pisê pismaman e, spasiya wan dikim. Ji te. Keke ez tiştekî dawî dikarim Belê, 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 belê. Fermo. Ekrana te de ez dibînim ew hevalê ku navê wan derbas dibin ser malbatî jî yê derve ez dibînim ku derbas dibin anê pizman, kurab bi westiya te ez gelek ji te re serî de spas dikim. Ez kekê ezman jî selam dikim. Ew jî kekê min e, Almanya ye. Ew jî şervanekî baş bû. Yanî ciwanekî vê gelê bû baş bû yanî. Ez ewî jî silav hurmetê xwe jê re dişînim. Silav û rêz. Ser vê kanalê. Kekê xwe yê Seydo silav hurmet dikim. Apê xwe yê Mihemed selam dikim. Kurapê xwe yê dervayê wan duwalê xerîb yê van dera yê nêz yê dûr tewa silav dikim hurmet dikim. Mala te ava. Tu here bî. Ser serê me û ji te û ji çi navê ê te got ji pismamê me re û dîsa ji temaşevanan re dibêjim rêz û silav ji we re û dîsa dibêjim ji Ferhat Kemal Nevî Ebdilmecîd Beg re girtiyê Ramyarî siyasî silav û rêz jêr û li ser vê şîrovekirina wî çi a dîrokî û çi a bi giştî li ser kurdîtiyê ku axivî ez gelkî pê kêfxweş bûm, temaşevanê min jî kêfxweş bûn. Ez spasiya te dikim. Silav û rêz. Xwe dişînim bi rêzdarî silav hurmet dikim. Rêz û silav û şeva we hemiya ma xweş. Şev baş. Şev baş ser çavê min.